Îslamiye û parastine li Ewropayê û şolê kuştinê jî bo dike. Yani endamê hizbeka İslamiye tu Ha melayê girt li Kurdistanê melayê girt filmek çêkir mela mela Sûseyeke hebû ê girt filmek bo çêkir wela dengê wî gel da Emîrê Daş ewe hemû film in. Dê filma çêkin êkî hinê filma çêdikin film yanî wekî filmê hindî filma çêdikin. Rastiya wî çi bû? Hemî de ji elif heta bê. Xwe bû bo kuş sebeb çi? Li beramberî wî ye ya li beramberî wî dêxîn teva û û esselam û me kerra. Dê suyar bin û vîdyoyê lê girine û bêjin ew vîdyoyê tê li def me û em suarê te bûyîn û xelas û ra. Mecbûr e kabira hemû tiştî bike. Paşa êk jin û milanê kar bînî tên. Wan asan e bo wê ku rutbê xwe berz kene. Rêber Ehmedî ba wan tiştê pîs hate ser bi wezaret. Ma ça bo wezîr? Hemî bi wan şolê pîs. Egêkî wekî min neba Rêber Ehmed 100 salê dîke jî nedibû wezîr. Kak Rêbaz yanî ev plane hemî li eflê xwe zanî min çi eflek dikir bo parastinê li kur li Ewropa min divêtin min eflê bo tê hinardî eger tu wan efla lê nedey ez te aciz dibim. Kak Kak Rejder ew hefleyekî nardû ev bûnê referandûm ewe lê de lê bîrê neçî heleqê dahatû. Û wê xelk tê bigatin em diro me li gel xelk nekirdiye xelk wa bizanî film e wa bizanî ewe ye da xelk bizanin Yani bibînin bi çavî xwe yan hemû ştekey bibînin. Belê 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 belê. 14 15 defterim lê gîrfanî xwe serif dekir çunke parem pê bû pare minet nebû. Têdegîn? Ewe bi wastê êkî min û bi wastê xelkêkî tir bûy tê. Rêber Ehmed û ewanê dîke yek grûp in. Ewane hemû li yek li qûnî wî denê ewî tir li qûnî wî denê bo yektir pîne dekin. Belê belê belê. Baş e yanî endamê hizbê dî hene ku ku hêşta gel parastinê şû dikin. Mesela ser Ez te rabigirim vê derê ez bo te tiştekê dibêjim. Kîj serkidêt êkêtî ji hemiya ji mala Talebanî heta mala Şêx Cengî kîj wa heq dê 50 salê dîtiye. Çi dike? Ha eqdê 50 salî erê nenîtiye. Kes nenîtiye. Eger rast ken mala Talebanî dibên me Xwedê Qubad direwa diket nedîtiye. Xwedê Pavel direwa diket nedîtiye. Êk nedîtiye. Oye. Kes nizanî çi da tê nivîsiye û çawa ye û çawa niye. Xwedê bira bermîlê neftê 7 dolar demînine bo rêberî. Belê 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 belê. Aştî Hewramî û dayka xelkê ga, dayka ew mîlletê ga, ew aştiye pîstirîn nefer bû. Saratan bû, saratan. Belê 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 belê. Çi nehêt, çi tiştek nehişt bo Kurdistanê Aştî Hewramî, tiştek nehişt. Êkî wekî aştî rawêjkarê nêçîrî bîtin û heho weho. Baş erê pirsyarek êş dekem kak kak Rêbaz. Yani bo min a xerîb e. Tu dibêjî Mesûd Barzanî haj evan pîsan nîne ev ê di van şûlê bê rewiştî dikin. Baş e xwe Nêçîrvan Barzanî jî hajerî ne? Na nêçîrê hagaleyê. Nêçîrê bi xwe dike deva. Nêçîrê ji wan pîstir nêçîr e. Bes ez bêjim te kak Mesûd agedar niye. Çünkü evane Nêçîr agedar e çawa agedar niye? Pa aştî hewramî me înaye ya nêçîr înaye? Me înaye yan ew ê îna nêçîr agedar çawa agedar? Nihadî û Zeîm Elî û Sadiq û ev mecmûe û ev tiştên bê rewiştî bê exlaqiyet hat kirin û kiça û jina û kuştinê û yanî nêçîrê ev dizanîn. Nêçîr ev tişte nedizanî yê parey dizanî yê parey. Aha aha aha. Nêçîr yê parey dizanî. Belê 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 belê. Nêçîr çûbû êkî kurê Nadir Hewramî Serbaz Hewramî îna bû kiribû rawêjkarê xwe. Walla li nav mala Nêçîrî li ofîsa Nêçîrî kiç diçûwe xurfa wî diga li nav ofîsê xwe. Encûmenê wezîra. Na nav encûmenê wezîra, nav ofîsa xwe. Dê bila ava cenabê serokî bila bila ez dê tadayê kem wextî vîdyo jî û tarîxê jî dê bêjim û çi tarîxî jî wallah we bîllah we tillahî. Yanî Serbaz Hewramî û Aştî Hewramî bi namûs bi namûs sê henkî partî û sê henkî binemalê Barzanî zerbe li li dahatê Kurdistanê û li parê Kurdistanê de. Ew hemî şuqê ma kiça xwe yê daye Zekeriyayê. Kê? Zekeriyayê 18 milyon dolar ji bankê wergirt îna derê li xezêna hikûmetê bo projê xwe projê Zekeriyay şuqê Zekeriyay ev ê nê yê nêçîrî û yê Zekeriyay bûn. Têgey bi namûs êk send bo hikûmetê nezivirande û çawa pare demînît. Emrê qebzek bo Zekeriyay çê kird wela ve emrê qebziyay kurê ez qwîna emir qebzî binêm wextî min 18 milyon ji bankê bird û min bo bankê Kurdistanê ne eve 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 hemî yekî wekî wan e bira. Û Şaswara Ebdulwaîdî jî pare li pare li li wan werdigirt. Şaswar jî bênamîs e. Ji kê wergirtîne? Şaswar. Pare li partî werdigirt. Aha. Xwedê Xwedê. Belê, belê, bêje. Eva direva film e. Yê yê xelk bawerê bi ew ê nekin bi şaswarî bênamîs e. Kak Rêbaz, Kak Rêbaz Mesrûr yê çawa bû di van nahiya de meselê jin û kiç û tertîbat û ew jî îştî wa bû, îştî wê şila nîhadî bû an veşartî dikirin ew şûn. Wellahî biram min tiştek nedîtibî, tiştek min neke nembîstibî û nembîtibî em min nazanim bi rastî. Tu nizanî. Ne, çunke xeteke ewa niye, em xetî min mehdûd bû. Ew min hiçim lê nedîtiye bi rastî yani min hiçim lê nedîtiye. Çünkü ama ke ew her xerîkî xîndin bû ew kate. Ew ştane dirûz em zû royiştim. Elhamdülillah min zû tobem kir. Başit kir, başit kir. Erê walla boyê gotin ba xelkî xelk bizanîtin ke emane çend pîs in grûp in grûp kaka ba min yek ştit pê bilêm boyî ciwan tê bigey êsta xot û stafeket em min û tu û stafeket wa bername tencîl dekeyn başa eger êsta ke eme ew bernameyê tencîl dekeyn eger neydeyn be xelkî û lêy nedeyn xelk çi zanî Belê, belê, belê. ئاوایە کە لە پاراستن ڕاپۆرتی بۆ بەرز نەکرێتەوە کە لە حکوومەتی ڕاپۆرتی ئەوە نە مافیانە مافیا گروپن گروپ ئێک ئێک قوینا ئێکی دنێتن ئێک قوینا ئێکی دنێتن بەرز ناکەن. ئەمە ساڵێک ئەز ڤە لایڤا پێشکێش کەم کاک رێباز چ جار من هێلێنە ئاخفتنێت خەبەر پلەکێ من بێنە گوتنێ تەبێ جارێ گەلە گوتن تەمام پرسیارەکە دی کاک رێباز پشتی تو شوێرێ هاتی دەفنی هادی 2012 و 2017 تا دەست کاری بەردار گەلوی کی نو کە ئەو شوورە تو دکەی بنیادی کەل جهتە کی بوت کرد؟ یەک دیکە بوو ناوێوی تەحسینە ئەو ئەو شول بوت کرد. و یەکی دیە بەژن درێژە لەگن ها گەل نیهادی دەوام کرد ناوێوی ئیسکانە. ئیسکان. بەڵێ ئا. و تەحسین کیشکە؟ تەحسین ئەو ئێزیدیە. تەحسین خەلکێ کیرێ منتەقە ئێزیدیایە؟ شەنگالێ. شەنگالێ. ئەم هێڤیدای ڕەسمێوی ئەم بشێن پشتی ڤی بەرنامەی ئەم لێ بدەین دێ پشتی بەرنامەی دێ لێ بدەین تەحسین یە مای یە بەردەوامە و ئیسکاش یە بەردەوامە. مەدبێتن وی باسیشی بکەین چەند شێخێک هەنە ئەوانەی کو نوکە هاتبوونە گرتن ئەوێ کو بناڤێ نوشتەی ژنا ڕووتکردنەوە و ژن بۆ خەلکی ئەڤەتکردن ئەڤە هەمیژی گەل نیهادی شۆلتکردن ها وەختی خۆی ئەڤ ئێکا هەی ناڤێ ڕەجەبە و موئیەدە نوکە موئیەدە هاتیە گرتن ئەڤانە. Hemî bonî hadî wextî afiret çûne dev eger afir wî Seyîd Yûsifî jî. Seyîd Yûsif. Salah jî Salah heye li Akrê ye. Ewane ewane hele be Şêx Salah meşhûr in. Şêxî xwe dekene şêx ha niviştiya bo jina çêdiken û eve eve êca diçin filma çêdiken û êca ewane jî hemî hemî jinê ciwan û kiçê ciwan li mala xwe teswîr dikirin û piştî hengînê nîşanî hadî didan û piştî hengînê gel jinkê rê diketin û ya gel kiçikê rê diketin û piştî hengînê bû şêxî dibirin û lê siyar dibû. Yanî ev sihirbaz û evê niviştiya çê dikin emane hemûyî bandî nîhad bûn ewanê ke niviştî û sihr û. Çi îstayekek yan hatîte girtin. Selaha û Recebe û Seyid Moyede û Seyid Yusuf û ewan nûke yek ewan duyan bizanim yeke çaneyan duyan êsta çîrayne û bizanim. Hîwadarim ewana seratan in xelkî ne kes neçine def ewa hemî dirozin in. Duê vê cilsmê lê de. Yani ewa çi dikiribûn Nîhadî kiçikê can jinê Eve tiştê ciwan wextî çûn mam ew jinan ne jinê Kurdistanê bêeql in. Ne hemî ew ê ku çêşêt wan hene ji batî çêşê xwe bi aîlî elken ê çin pena xwedê bi xwedê ez dev ez def wan bûm wextî bo Nîhadî teswîr dikir digote jinkekê eyb nebî digot cilê li ber xwe danê Da ez ser sîngê te telesma çêkem, ser memkê te û ser cismê te. Piştî hengînê du dê tu dev zelamê xwe xoşewîst bî, du tev dê destgîrana xwe dê xoşewîst bî. Eger ya ciwan ba, yekser şêxî mî got bo min bîne. Ê baş e belkî jin ê belkî jin neçe ma heman îharî bidî bo min bîne, jin qebîl naket. Hende qebîl kir, hende qebîl kir. Hende qebîl kir. Nehemî hende qebîl kir. Ew ê ku meselen jinek dihat ya ciwan be kiçekê ciwan hatiba bigot min mişkîleya hey digot meselen cilê xwe veke da ez bo te telesmek telesmekê ser sîngê te çêkem. Êca hîwadarim li xelkê xwe, hîwadarim li xelkê Badînan, Hîwadarim li xelkê Kurdistanê neçine dev wan e. Eve pîs in. Eve tele ne tele. Xwedê bi xwedê 400 500 afiretê di rût kirdîne ve ev Receb û Selah û ewane digote jina bi mêr def wî bû digot qehpe denga denga li def min e hey digot çawa diçe dev mêrdê xwe tu ya min î. Belê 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 belê. Ya dawakar im jinê Kurdistanê ew ê ku çêşê wan dibîtin herin çêşê xwe bi ailê ew bikin boçî çinekin ewan bênamîsa. Êca her dê çend deh wereqe jî dê den. Ji kemtirî sê çar wereqek nîne ha. Ê bi xwedê xwedê hendek hebûn nedizanin navê xwe jî binivîsin. Bênamîsin. Êca dawakerim li xelkê xwe wellahî min yanî min giriya min tê bo vî xelkî. Temam peyamê te geşt. Baş e kak Rêbaz ez spasiya te dikem bo beşê çarê hêvîdarên em beşê pêncê û şeşê jî tomar keyn. Spasiya te dikem destxweşiyê te dikem. Helqa berdewam e. Sat helqa. Em jî tu çendê berdewamî em jî berdewamî gel te. Ez bijît. Zor zor spas kak Rêbaz. Em bi ne wekî wan î, em bi belge beşdar dibîn. Belê belê dest xweş dest xweş dest xweş. Spasiya te dikem. Komên beşdar dibîn. Dawa li xêzana xwe jî dikem, dawa bûçikê xwe dikem. Ev hemî li ber xatirê te û li ber xatirê Kelsûmê, li ber xatirê Sareyê û li ber xatirê Ademê û li ber xatirê Meryem Çawcwan ye. Bi Xwedê bi Xwedê eger ew ranewestin dê ha? Belê belê. Guhê xwe nede Rezayî û birayê wî birayê wî Eyûb. Çunke evane fêrkirî ne. Li her du la parê werdegirin. Ew cawe daway li ker xêzanim dekem agay li xwe bî nekewte dawî wane. Debî xêzanim li wane gewretir bî bi diroy lege deken. Çê dewêrî midîrî pa midîrî asayîşî xweyan bigirin. Ewe hemû film e. Film e da dengê me negehîte xelkî. Filme da Rêber Ehmed Wezîr e, dê bêjte Mudîrê Asayîşê ger jina wî ger birayê wî baxve bêjê bila wisa biketin wisa biketin. Ma Rêber Ehmed Wezîr e. Oye. Ê ekber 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 mel'ûn ekber şeytan ev e. Baş e kak Rebas, peyamê te gehiş, spasiya te dikem. Tu yê Barzanî, tu kengî Barzanî, hey hey zê barî. Ê rast bêjî, ew rêber ne Barzanî ye, zêbar ye, êkê bi hevalekê xelkê Mêrgesorê gotî bêje ew kilavê dikete serê xwe nade te min, min gotî ev e mana wê çi ye, gotî tu we bêje ew dê têgehît. Spasiya te dikem kak Rêbaz, destxweşiya te dikem bînerê te ja bînerê berêz, navbireka kurt û dê vegerîne defa we careka dî û spas. Silav û rêz, silav û rêz. Bire têje bire berêz biborin. Kêşeka teknîkî çêbû ew birîn çêbû. Cara yekê em bes li YouTubeê mubaşir vedikeyn yanî eke xeleteyî çêbû daxwaza lêborînê dikeyn. Bes pa YouTube hîn tiştên hemî hesabê tê de û miqabilê hemîşkê bibînîn ewel gel kak rêbazî hate kirinê. Hevalê têja hevalê berêz page accountê me yê YouTubeê tevda press abonîn kin abonent yanî like bikin subscribe bikin ceresê lê bidin ku çi dibêjine muhîm da bînerên me zêde bin hindî zêde bin baştir e. Li Kanal Info jî me hesab bankiya danayî her kesê wê bişê tarîkariya we bikin ji dolarekî û wê ve ji ber ku ji dolarekî kêmtir qebîl nakin. Dê supasiya hewa keyn, em supasiya wan kesan jî dikeyn ku em ê tarîkariya me kirî heta nuke madî bo dezgehê tev de birêz destxweşiyê li wan dikeyn, supasiya wan dikeyn. Nav net eşkera ne, em destxweşiyê li wan dikeyn û em nava jî nabêjîn. Birayê têja birayê berêz Roja eynî di beşekê layfê me li ser Şêx Zana bî. Şêx Zana sala 2005ê ew bû grûpekê îslamî hatibû çêkirinê, partiya sînaryoyek çêkir û îdam kirin û gotî da muhîm da ka da çi ket. Muhîm ew grûp hebû 2005ê de çar saetêt vîdeoyê yê geşîne destê me yê çavpêketinêt wan hingî ew çar saet ez dubare dibêjime hewa hemiya dibêjime parastinê dibêjime Mesrûrî yê ji erşîfê parastinê hatîne dizîn wê bi me hatîn. Em dê îniya bihêt roja îniya bihêt dê nîv saetê lê deyn nîv saetê dê lê deyn ku bide beşek ji tayfê me. Beşê duwê dibîte Bilind û Kezîzer, Bilind û Kezîzer an Bilindê Kezîzerê projeyê wan ku ew parê me Uweysî şûr dikin û çawa dewlemend bîne parê vî miletî û çawa parê Mala Barzan proja pê dikin li Kurdistanê û derveyê Kurdistanê. Her wisa ez vê re hez dikim bêjime wan çend kesekên eşîreta Sûrîçî ew ê namê kirêt bû me nivîsîn û xirab nivîsîn û xeber Her gotîne me ser babetê van her du kuçên Êzidiya. Ez dibêjim em daxwaza lêborînê ji kesekî nakin ku tohmetek kiribît. Ji ew kes Sirûçî bît, Amêdî bît, Zêbarî bît, her kesekî bît bila bît bo me ne muhîm e. Di hemî eşîreta de başê teyîn û xirabê teyîn, di hemî bajarê de başê teyîn û xirabê teyîn. Mane wê ew nîne egê êkî Amêdî xirab yekî bike hemî Amêdî dixirab in. An êkê Dûskî xirab yekî bike hemî Dûskî dixirab in. Gelek kesan avên eşîret re li ser xwe danayîn bes yê xirabiya dikin. Mesûd Barzanî xwe kiriye Mesûd Barzanî. Xwe Barzanî hemî dixirab nînin. Barzanî beşê wa herê mezin baş in. Sûrî jî beşê herê mezin baş in. Bes hindekê tey wî navî bi kar tînin û bû bû tiştê dixirab. Min rezayî bû eşîreta Sûrîçiya, min rezayî bû axayê wan yê te rasteqîne ne ew ê partiyê danayîn ha. Dubare ez dibêjim lê hindek kesayê ta tî navê Sûrîçiya xebera dibêjin me. Ez dibêjim wan tu temsîla xwe dikeyî, tu temsîla eşîreta Sûrîçiya nakeyî û te wî navî ser xwe rake. Ça ewan kesên ev Keçên Êzidî. Revanîn û navê eşîreta Sirûçiya ser xwe danay di berî ê ji eşîreta Sirûçiya. Ez dixwazim bêjime wan jî ew ê namê axiftin û hereşa bi me birekîn ez dibêjime hîn berî ê ji eşîreta Sirûçiya. Hevalê tije hevalê berêz em nûke paş ve dê li YouTubeê vekin. Dê li YouTubeê live xwe vekin çi bi tane kurt li Facebookê veke piştî gidê şîne YouTubeê û ji ber ku me YouTube baştir e, safîtir e, bê hereşe ye. Ev va nûke çêbî ev birîne jî xeleleke elektroniya biçîk bû, ne tiştekî mezin bû. Dubare nabî te ve înşallah dê ew keyn. Kak Rêbazî behsê êkê Şengalî dikir. Te gawadî diket navê wî Tehsîn e. Gelek behsê wî diket ku ewî kiçên Êzidiya bû berpirsa dibirin bi taybetî bû Reşîd Xinisî dibirin, bû hindekê dibirin û pêş dûke jî yê mewcûd e. Kak Rêbazî resmekê li gel wî girtî yê bû me virêkirî. Em dê nûke resmê Tehsîn Şengalî nîşan bideyn ew ê karê gawadiyê diket û kiçên Êzidiya her xeletînî dirawa bû diket. Û bo mesûlat be. Şaşeyê hemê bike ew kak bila ew tune derkevît kak rêzdar. Bêjtin ew ê pir rehme be ew Tehsîn Şengalî ye û nûke jî wî karî diket kesekê bi rastî Karekê gelekî xerab diket, karekê gelekî xerab diket. Ez hêvîdar im ji miletê me yê Êzidî xwe ji vî mirovî biparêzin û dîr kevin. Me soz dabû hewa em dê hindek vîdeo belav vekeyn, em dê hindek tişta belav vekeyn, denga dê belav vekeyn. Em dê nûke desta vêne belavekirina wan denga û wan vîdeoya. Kanê vîdeoya êkê bi me lê bide yan dengê êkê bi me lê bide. Kurdî Êranê bûn yan Faris bûn ewan ew kiçana? Çar yan sêyan Kurdî Êran bûyne, duyan Kurd in û yekeçiyan Ereb in. Nawekan ewanê pîpewekan ê êre bûn yan ê derê bûn? Na ê êre bûn. Çend aîleyê ew şêxanê tê de ye? Yanî Be cidî fikir lew mewzuê bikeyîn û. Axir eger tu qewlê min pê bidê êsta min 100% êsta pê derê. Axir ewan teleb yan le tu kirdiye? Le kiçekek ne min yan kirdiye hîç ferqî niye. Ê çiyan le kiçekê dawa kir û gotiyan çi? Ta bi newima ta se êskar. Re dirust kem ştektan heye aniye? Ba hayke Eger o bîten Belê eger ştekî cidî tan heye ew dekem welhasil îşî li ser bikem. Wa îşê çi zor baş e. Baş e? Zor zor baş e. Dê baş e. Edî şîrinî me çî lê hatowe î tu? Ez li xizmet de me. Sohbet dekem. Edî mindalekanım. Şîrinî. Memnûn mindalekan. Mindalekanit li. Ewa yanî ewî zor ew. Helbet ev dengê me bi we danase kak Rêbaz bû li gel Rêber Ehmed. Rêber Ehmed wî demî kesê duê bû dezgehê parastina partî de kesê duê bû piştî Nezhet Halî û ew peywendiyê wî li gel Rêberî helbet gel Rêbazî teban kak Rêbazî gelek caran çav pêketê xwe de gotî ku ewî li beşê jina şût kir û afireta filmê seksî û vaşûla û berpirsê wî Rêber bû. Yanî Rêber parastina giştî berpirsê jina û leşfiroşiyê û kamera taswîrkirinê û heta dîmayîkê bû. Were kesekê wisa bêexlaqê, bêrewişt tu bînî bike wezîr daxilî. Nûke wezîrê navxwe ye. Nûke wezîrê navxwe ye hikûmeta Mesrûrê Sîxur. Bere xwe ev ew rêber e. Bêje ev me ev denge lê dan dahîn bizanin ku rêbazî rastî jî gel wî yê şûrkirî û li wî beşî yê şûrkirî. Taban me hindek tişt û nav birî ji ber ku behsê hindek şêxa diket û behsê hindek kesa diket me nevêt em navêt wan belav vekeyn ji ber ku kesên bêguneh bîne me ew hindek tişt birîn me nehepiya hemî kes bizanîtin. Bes ku ev vîdeo me nîşa day ku delîlê hindê ye ku ev mirove rêber berpirsê leşfiroşiyê bû li parastina giştî. Kerem ker ger dengê diwê. Zor memnun. Zor spas dikim. Aga me lêk debîtin. Birayê dilim dêbînî sibênê? Erê wellahî er bawer nakim bes muhîm wiha wel dikim ew bikim xeberî bidimê baş e. Zor memnun. Zor spas dikim. Aga me lêk debîtin. Birayê dilim dêbînî sibênê? Erê wellahî er bawer nakim bes muhîm wiha wel dikim ew bikim xeberî bidimê baş e. Zor memnun. Zor spas dikim. Aga me lêk debîtin. Birayê dilim dêbînî sibênê? Erê wellahî er bawer nakim bes muhîm wiha wel dikim ew bikim xeberî bidimê baş e. Zor memnun. Zor spas dikim. Aga me lêk debîtin. Birayê dilim dêbînî sibênê? Erê wellahî er bawer nakim bes muhîm wiha wel dikim ew bikim xeberî bidimê baş e. Evalê hêjata min ev e jî dengeke navbeyna Rêbazî de û berpirsê leşfirûşê Rêber Ehmed ew ê nûke wezîrê navxweyî ku dibêj tê de kengî bira gewre bînî behsê Mesrûr ye dibêj tê de muhawireke me ev nûke bînim yanî Mesrûr Barzanî yê agadarî beşê leşfirûşiyê bû, yê agadarî hemî karên parastinê bû, taybetî ew beşê ku rêberî lê şû dikir. Yanî berê xwe berê xwe em ê çi wêraniyeka mezin da. Yanî kabrayek çî kiça bînît û jina bînît û ser berpirsa teswîr ket û filmê seksî çêketin û heta dîmayîkî û bêt bibîte wezîr û bêt hukimraniyê biket û bêt bibîte serokê hikûmetê. Yanî Mesrûr qatil bû, ne bes qatil bû, hemî şûnê xirab bûye dikirîn. Nûkeyê hatî qata ribatê dikirînê û dibêjî te Şêrwan Şêrwanî tu sîxurê nizanim ê kîrê yî û dibêjî te van çalakvana hîn têk derin û hîn sîxur in. Ê baş e Mesrûr eva tu dikeyî, eva tu dikeyî wellahî çi kesek nake di dinyayê. Mafya jî exlaqê hey, îsaba jî exlaqê hey, te ji hemiya derbas kiriye. Yanî em tê ve tilek navê taybet bihat dayîn, hindek navê taybet. Mixabin, mixabin. Kerem kin gel dengê siyê. Wêstî ciwanî hebû li ger min. Belam dê got lawir xêr ye çî lê bikim. Delêm lo min nenardiye. Na na lo tu min nenardiye berê. Çunka her têm nekir li enternetê têm nekir çunka ew feqîrê ewe nebû yanî li ger min zor ewey nebû yanî. Ama Şêx Cafer însanekî ewe ye yanî. Lewana berêztir e li her hemûyan. Ha Kurd e Şêx Cafer. Erê tu weza diko? Elhamdulillah zor memnun. Sibê dê bînî? Aga me lêk debîtin. Birayê dilim dê bînî sibê nê? Ewan çi eleqeyan bi wî de? Şêx Cafer çi eleqê pê de? Ê Şêx Cafer li nav derdê bû muşkilê nî. Ewî li nav derdê nim ewî dîke biraw dekem û îca ew. Taban me gelek cara yê gotî me gelek cara yê gotî ku gelek endamên mekteb siyasiya Yekêtiyê peywendiya li gel partiyê heye yan li hizbê dî yên bîne karbidestên partiya û neşên bin emrê partiya derkevin. Êk ji wan Şêx Cafer in. Helbet filmê dû jê tên, filmê dû jê bi me hatîn û hînê dibînin ev guftûgoya di navbeyna Rêbazî de û Rêberî de, Rêber Ehmedî, Rêber çawa methêt methêt Şêx Caferî diket û dibêje tê yê me ye û lê li gel me. Filmê ewî dê jê di me hatîn, ê Şêx Caferî jê di me hatîn. Filmê tu yê hetik berî. Rastî yanî ez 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 dibêjim me van endamê di van hizba yanî hîn çawa şên bibine endamê hizbekê û serkirdê te û qiyadê te li vî mistewayî bin, li vî haletî bin. Yanî ez nizanim ew welatê çawa bi rêve çîtiya êka yê êkê wekî rêberî wezîrê daxilî bîtin Mesrûr serokê hikûmetê bîtin û û û Şêx Cafer endamê mekteb siyasî hizbekî bîtin Fazil Mîranî û Nîhad û yanî eva çi însan in, eva çi zibl in. Bi rastî zibl in, kincir in, kincir. Yanî eva exlaq nîne, eva rewişt nîne, siyaset ne ev e, kurdayetî ne ev e. Yanî em miletekî hindê pîç û pîs ku ev hukmê li me bikin. Dijminên me ji we exlaqtir in. Wellahî, wellahî dijminên me. Heko hukmraniyê dikin, ew ê hukmî dikin ji va gel em baştir in. Tiştekî ecêb, ecêb. Hindî diziyê dikirîn, hindî her tiştekê bû mayî xelkê xwe bêdeng kirî. Bêca hemiya hemiya yê yê nesax bîn, yê nesax bîn nizan dê çi kin bere Xwedê. Şêx Cefer emrê te 70 sal. Yani ya mequl e tu şîva şûla bikî. Kerem kin vîdeo dî. کامێرا خێزانەکانی دمچاوم ئەو شتەیە زۆر مەستم. ببورن جەماعەت ئەv ڤیدیۆیە ئەم هێویدارین بن 18 ساڵیە نەبەرە خو دەرێ خیشک و دەیگەت مە کچێت مە ئەس حەز کەم نەمینێت لایفی دا ji ber ku dek tiştê tê de hez nakenî bibînin. Taban me vîdeoyê baştir jî yanî mestir hatik beriyet gelek mezin me yê teyî. Me ber ev şeva wo jî lê bideyne. Bes me êka biçîka ji hilbijardî. Me nelê da bû ji ber ku me mesajek gihand bû vê desthilatê. Ev rûke mehkema we bû ya va çalakvana bû. Me got wê hîn bi şêwazekî qanûnî û ya rêkûpêk danûstandinê li gel va çalakvana û van parêzerê we bikin, em dê çavî li hindek tiştan neqîrîn û belav nakin. Me got wê em dê hindek vîdeo destê me de ku me ber we ev şeva ma jî belava kin, me got em belava nakin, heke hîn bi şêwazekî qanûnî û yê dirust gel van çalakvanan danûstandinê bikin, mehkema we ev rûke de Hevlêrê. Û me ji ber hindê jî layfê xwe tecîl kire bo ev rûke. Me roja înî nekir, me ev rûke ji ku ev rûke mehkema we bû. Yanî mirov rastiyê bêjîtin hakimê ev rûke yê Hevlêrê helsûketayî ya baş bû, ya yasayî bû, ya dirist bû, her gel zîndaniya û her gel parêzera jî. Yanî ew tiştê parêzera jê daxwaz kirî hemî ye bû kirî û bi rêkeka qanûnî yê çûnê vê şûlê û em gel qanûnê û gel yasayê. Me gotî temam madem we we kir em dê beşekê biçîk nîşan dayîn. Em yê mezin nîşan nadin. Nuke dê rastî. Ji eva nuke em nîşan didin beşekê biçîk e. Hêvîdarim xîşkêt min, kiçêt min, dayîkêt me bin 18 salê de ne berexin ji ber ku dê hindek tişt derkevin neyê dîtinê ne. Kerem ke dubare li dilê dêre we. کامێرا خێزانەکانی دمچاوم ئەو شتەیە زۆر مەستم. باشە گیانەکەم ڕاستە کامێراکە بکەوە لێخە ئەو شتم کاتت پێم خۆش نییە بمبینی زۆریش مەستم. کەمێک هەر کەمێک قیچێکی ببینە باشە کامێرای بکەوە. کوای کامێراکەت بکەوە. ئەوە نایکەیەوە؟ ڕاستە دانی کامێراکەت بکەوە. نایبینم ناتبینم. سپاس ئەمە تۆ نابینم تۆ من دەبینی؟ دەیداینەوە با بە کامێرا زەنگ لێدەمەوە. دیتمی ئەمن دەبینی؟ ئەمن دەبینی؟ ئەدی ئەلا دەبێنە بزانم بژی تۆ ببینم دێ. Ba bibînim bizanim. Hı? Pêm xweşe bibînim, xware bibînim. Zanim çona. Dexe bi keyfî min pêm xweşe bibînim. Ege bi keyfî min pêm xweşe nîşanim dê. Cana? Axê de başe ba bibînim, qîçekê bibînim nabe? Di nîşanim de. Dê xwe her waya ماچێکی دەکەم و دەشی خۆم و دەشی بینم و وەلی ئەلانیش پێم خۆشە قیچێکی ببینم نابێ؟ دێ دێ نیشانم دە ئی خۆم نێ ماڵی خۆم نێ دێ ماڵی خۆمە با بنیشانم دە ئێ هیچ نیە ئیشەڵا بۆ دەفەیەگە بێتەوە توانیت پێکەوە دێین هەر وەختێکی مەجالت هەبوو ئێ ئیشەڵا گە مەجالت هەبوو دە نیشانم دا ئەخر کوڕە بۆ نیشانم نادەی هەتیوە بۆت دەخۆم نیشانم دا. جان. دەی با بتبینم. وەی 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 کەمێکی دوورکەوە کەمێکی دوورکەوە. وش ئەوە جارە ماچ سەد ماچ پێشکێش جا بۆت دەخۆم بۆت دەلێسمەوە بۆت دەمژم هەمووی دەزارم دەنێم ئێ جوان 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 دەیخۆم تا کن گەرمی دێنم ئێ زاتەکانی تون توندی لێ دەدەم باشە تەکانی تون توندی لێ دەدەم جا دەیخۆم هەمووی دەزارم دەنێم هەمووی شێت بی شێت جا دەخۆینەوە ئەوەڵێ دەخۆینەوە تێر تێر جا دوایە جا دوایە چت بۆ بکەم دێم سنگت دەلێسمەوە سنگت دەمژم ملت دەمژم جۆت دەخۆم جۆت دەلێسمەوە دمولێوت ماچ دەکەم دوایە دێمە سەرت ئێ دێمە سەرت من حەزم لەوەیە بێمە سەرت دانیشم باشە چۆن دەنگت زۆر قەت وەسڵ دەبێ جانەکەم. دەڵێم چەند کیلۆی؟ ئەمە 61. ئێ باشە تەحەمول دەکەم تەحەمول دەکەی ئەم باڕبین تەحەمول دەکەی دێمە سەرت بۆ خۆم دێمە سەر چیرت وی گیان نۆشت بێ ئەوە شەڕابی دەخۆیەوە بە گیانت مەست مەستم مەست مەست قوربانت سپاست دەکەم دڵەکەم عافیەتی تۆش بێ ئیشەڵڵا جێم خاڵی جێم خاڵی دوو بدوو بخۆینەوە دەی جا بخۆم دێمە سەرت جا بخۆم دێمە سەرت ئەلۆ ئەلۆ ئەو بۆ خەت وەسڵ دەبێ ئەو بۆ وایە خەت بۆ وا خراپە. Cana. Cana. تۆ من دەبینی؟ داینێ با لێی دەمەوە تەلەفۆن دەکەمەوە ئەسڵەن نە دەنگت هەیە نە هیچ هیچ. لەگەری بکەوە بڵێ چیرت ماچکەم بێنە چەند دیارە من کوشم وشیم بۆتەوە. کامێرای بە کامێرا دەست لابردە I love you. Thank you. ئەوەندە مەستم سەر چاوەڵە. جارەکەم. باشە. هەڤاڵێ تێژە تەبعەن یەکێتی نیشتیمانی کوردستان ڕاستی خەباتە وان و تاریخەوەی تاریخەکە گەلەکە مەزنە یعنی ئەس تو کە نابێژم بەس ئەس ساڵە 76 بێژم حتا نقطەیەکی ب هەزارها شەهیدت داین ڕیبارت خینەیەت خشتین سەدان قەهرەمانت بینە شەهید ناو بێ حزبێدا مخابن مخابن یەکێتی نیشتیمانی نوکە مەکتەب سیاسیەوێ سەعدی ئەحمەد پیرە بیت و هەوا هەمیە بچەوەت خودی تێچت کرد. من ئەز داخوازش خەلکی یەکێتی دکەم کەسێ توسا شقیەوە داخوب دەرێخن چونکو یەکێتی دروستبوونا یەکێتی نەما کیا پارتیە پارتی مەسعودە ئیلا ئەو بریارێ بدەن بەس یەکێتی شتێکی دیە یعنی یەکێ وەکی سەعدی ئەحمەد پیرە ئیش زەرارێ زیاتر چ گەهاندیە یەکێتیە چ گەهاندیە یەکێتیە بەرە خودێ بۆ کچێکی خۆ ڕیز کەتم تشتێت خۆتی تەداغە نیشان نیشان دەت یعنی بەڕاستی کرێتێکە و گەلەکە مەزنە کرێتێکە و گەلەکە مەزنە داخوازش ماڵباتێت شەهیدێت یەکێتی نیشتمانی بکەم ڕابن ئەوان بێڕاوشتەش ناخۆم دەرێخن عیبەکە مەزنە عیبەکە مەزنە طبعا هەڤالە تێژا مەگوتە هەوا مە گەلەک ڤیدیۆیەت هەین یە دوو ماوەتین جا گەلەک تەلەفۆنت کەن لێ بدە و لێ بدە و لێ بدە ئەم سیاسەتێک مەیا هەی ئەف شەڕێ مەیە بەردەوامە دەما دوو چێ شەریدا چێناوی تو هەمی چەکێ خۆ بکار بینی چێناوی تو هەمی فیشەکەت خۆ تەقینی و دیمایکی بێ فیشەک بمینی ئەم هێدی هێدی ئەو تشتێ پێویست دێل دەمێ پێویست لێ دەین ئەو تشتێ ئەم مە قەناعەت پێ بیت کو نوکە ئەم بەڵاوەکەین دە نوکە بەڵاوەکەین یە مە قەناعەت پێ نەبیت کو ئەم نوکە نە بەڵاوەکەین ئەم نوە بەڵاوەکەین بجا کەس مە ئەمتیحان نەکرد یە باوەرشمە نەکرد کو مە تشتێت هەین بڵا تەلەفۆنامە بکرد بڵا بێت ئەزێ نیشادەم بەس مە مەرجێت هەین لەکەم نیشایەکی بتەین مەرجێت مە گەلەت گرانن ها مەرجێت مە گەلەت گرانن یە بێت ئەز بڵا بێت ئەز دێت تەلەفۆنە خۆ نیشا بدەم بەس مەرج مەیەتەین ئەگەر قەبیلە ئەزێ نیشادەم ئەم نادەینە کەسێ و هەنگیشی دێ بەڵا بەکەین وەک مگوتی وەختێ ئەم زانین گوتبێت بهێنا بەڵا بەکردێ ئەم دراوەڵ کەسێ دەکەین و مە پێتەبی دراوە ژینە شتێک مە هەبی دەبێن مەیە هەی مە نەبی دەبێن مەنینە یە چالاکوانێکی ڕۆژنامەوانێکی بکەتە سیخوڕ و ڕێزێل خۆ نەگریت و وەزیفە خۆ نەگریت و ملەتێکی بێلتە برسی ئەم ژە ڕێزێ لێ ناگرین ئەم ژە ڕێزێ لێ ناگرین هەر تشتێ ویە پیس ویە قڕێژ. Nênîşa xelkê deynin. Ew mafê me ye. Mafê me ye. Kerem ken vîdeo dî. Derî ko kamera. Em min diyarin? Em min diyarin? Baş e. Te ştekî xweş nîşan dide mela. Ewa ştekî ciwan e. Ew kincay zor giştiya biçê têva. وڵی ناگاتە مانگی دوو ئەتۆ دێی. دەڵم ناگاتە مانگی دوو ئەتۆ دێیە کن من. جا ئا بزانە وایە یان نا. دەک ماکە زووتریش خودا بۆ زووتر جێبەجێ ناکەی سادق. نە باشە خۆ تا ئەزەل و ئەبەد لەوێ نابێ دێتەوە ئیدی نایەتەوە. ئەها. باشە تۆش ڕێکی خەیدی کاروبارەکەی ڕێک خە با زووتر بێ باش.